Çim stûdyoya me ya Hewlêrê Zekeriya Husarî pisporê şûnwarên dîrokî ku bi xwe jî xelkê Efrînê ye mîvanê min e kak Zekeriya te dît bi rastî jî xetereke cidî heye ku edî cihên dîrokî li Efrînê nemînin bi destê wan çekdaran li bazarên reş li derve werin firotin. Silav û rêz kek Dilxwîn. Bi rastî ez dibêm ew rewşa ku roja îro tê derbas dibe Çiyayê Kurmênc ji astê metirsiyê derbas bûye. Bi rastî tiştê ku berî teqrîben du sala ji manga yekê heta 2018 heta roja îro ne tenê conosaydek dijî netew û xaka Kurdî ye lê ez karim bibêjim tiştê ku rû dide roja îro Cenosaydek dijî şûnewar, çand, kultur, mêjû, nasnama kurdî roja îro li Çiyayê Kurmêncê li Efrînê rû dide. Ev ne cara yekem e û ne cara duyem e. Bi rastî gor şopandina me jê re ji ew dema ku borî de roja îro belge hene heyanî 50 û roja îro zêdetir bûye 50 şûnewar cihê şûnewarî ê Çiyayê Kurmênc ê ku giring bi rastî rastî ew bûna armanca talankirinê û dizînê û gerandina zêr û zîv û. Çi pir hatine dizîn kek Zekeriya? Ji ber ku tu vê meselê baş dizanî, baş agadarî, dixwazim bizanibim çi bêhtir ji aliyê wan çekdaran ve li Efrînê hatine dizîn? Hema tu kanî bêjî her tişt hatiye dizîn ê go kare pere bike li sûkê. Taban ev tiştê go roja îro rû dide tiştekî pêlankiriye. Yanî tu xwe jî dizanî gerandina û dizîna şûnewara kesayet nabe. Grûpekî bin kontrolkirî dibe. Divê bizanibin ew bikaribin cihê wan bi alavên nû diyar bikin û grûpek mezin kolandinê bike û mixabin bagîre û bildozere û ew alavên gewre roja îro go têne dizîn û têne rakirin û têne xerakirin ji ber ku heta şûnewarê ku neyê dîtin yan jî neyê firotin yan jî nedizin jî têk diçe tu nikanî wan astê dikanî ê axê tu dîsa vegerîn wek xwe û her wiha grûpa din piştî ku dîtin jî bi alavên nû divê kontrolek ewlehî hebe yanî divê Agadariyek divê hîmaye wek divê parastina ji wan re hebe ji ber ku karekî wiro mezin seranserî Çiyayê Kurmê çênabe eger ew grûpên çekdar ne li gel wan bin û para wan jî tê tune be. Piştî wê tiştî ê ku herî metirsî jî bi rastî ku piştî ku hate derxistin ew şûna wera çawa têne birin. Sînor têne derbaskirin hegel aliyê Tirkiyê yan xênî wê ye û çawa digê bazara navdewletî û çawa kirîn û firotana wan di bazara navdewletî de tê kirin, ez karim bibêjim tiştê ku rû dide ê ku me dîtin ji wêne û hatine belgekirin jî bêtirî 50 deverê li Efrînê li Çiyayê Kurmên jî eva tiştekî kontrolkiriye, tiştekî ku bin desthilata grûpên çekdar û her wiha bin çavdêriya Dewleta Tirkiyê ya ku roja îro ew li wê de dimîne, ew jî divê berpirsyar e, divê tunekirina nasnama Kurdî. Cihên dîrokî, cihên dîrokî li Efrînê çi cih bûn ku bêhtir hatine talankirin? Ez heger ji te re bêjim hema çend ciha bêjim, heger ji dest bi ê kevin de em dest pê bikin, ê şikefta du derî de ê ku vedigere heya 80,000 sal berî zayîna Hezretê Mesîh. Eva derî wê hatine ê hesin hatine şikandin, ew cihê şûna werî gişt têk çûne, dizîn gerandin li zîr û zêv û peyker bûye, hatiye dizîne. Piştî wê nê ez dikarim bêjim Eyndara, parêzgeha Eyndara ê ku vedigere 3500 sal bi rastî jî hatiye kolan bi alavên gewre, Têk çûye, ew muzexane, du muzexane li wê de hene, ew jî têk çûne, bûne baregehên leşgerî. A sisiyekan bêjim Cindirêsê, Tilê Girê Cindirêsê ê ku bi rastî jî ciyekî kevn e a ku grûpê Almanî tê de îş dikir bi rêveberiya Dîtirê jî wê çaxê li wê de ew giş diwar kirine, sûrek yan diwarek seranserî wî girî ava kirine û di hindir pişt wan diwara de kirine baregehek eskerî. Leşgerî em nizanin çi li wê de çê dibe. A niha ê din ê herî giring jî ez karim bêjim Nebî Hûrî, kela Nebî Hûrî a ku herî kevn e, a ku herû şûnewarê wê diyar in. Bi rastî jî hinek avahiyên nû hatine dirûstkirin ser tebeqat yan astên şûnewara. Ew gora Nebî Hûrî bi xwe jî ne diyar e, gorek din ne resen ne heqîqî rastî danîne. Bi rastî ew wêneyên derketinê jî ez karim bêjim bilî ew wêneyê ew ê keçika we rengê spî rengê wê spî ye ewa ne rast e ê din hemî şûnewar. Şûnwarên tu karî bêjî go weke go wî jî bi xwe hatî pênasî bi xwe dayî weke go Ehmed Es'ed El Elûş gotiye ez bazirganê şûnewara me û tê de du ciya jî du di guftûgoyê wî de li gel hevalê xwe du ciya de hatî gotin bin carekê bi navê Qesra Horî û carekê jî bi navê Kela horî ino li wê de diyar e îş dikin û wêneyê xwe bera kirine, eva tenê belakirina wêneya ê şûnewar e li gel grûpên çekdar ê ku mefrûz e ewlehî biparêzin, bi rastî ev tenê tawanek ê cengî ye divê dewlet û rêkxirawan nemaze UNESCO lêpirsînê lê bike. Texmîn Kek Zekeriya, dizanim ew şûnwarên dîrokî bi peran nayên hesibandin bi rastî, lê qet texmînek di serê te de heye ku ew tiştên hatine dizîn? Çiqas pere dike? Bi Xwedê ti carî me re nikane bi pera wan bipîve, pîvan bi rastî jî ji derveyî pîvanê ye. Ê wana ji wan re ne gelkî giring e belkî peren baş ji wan re bên ji ber ku ewa erkê wana yan rola wana di vê tiştê ku çêdibe ê ku kontrolkirî ye wek mafiyek navdewletî ez dibêjim arîkar e têkiliyê xwe ne erkê wan e yan rola wan e di vir de. Û rola ew grûpên çekdar ku van devera bikolin bi alavên gewre bi treks û bagîre û têk bibin û hew şûnewarê giring jê derxînin weke ku girê Birc Ebdalê û ê ku şêrên mezin heya qiyasa wan yanê pîvana wan heya sê mitro zêdî sê mitro heya 5 mitro hebûn ku derxînin ca teslîmê wan kin hinek grûpên din hene diyar e pişt sînor de ku ew dibin bazarên navdewletî û tedî para wan didine wan e. Bi rastî jî yanî tiştê ku diyar dibe roja îro li Çiyayê Kurmênc ku bi wêne û bi belge me tenê me weke kesayet û weke rêkxerawin sivîl 50 dever ku bi belgeh me radestî ew rêkxerawin navdewletî kirine parêzgeha Endarê serî 60% jê bi balefirên Tirkî hate têkbirin û hate sûtandin bi rastî eva gî tewanin Ne tenê dijî mirova roja îro weke min gotî asta metirsiyê derbas bûye û mixabin ino em bigêne conosaydek şonewarî, çandî. Dikarin pêkevin. Belê, Kurd dikarin bi pêkevin. Meselen ez dixwazim bi rastî vê yekê bizanibim li gor ku ez ji te fêm dikim û dişopînim Sûriyê pir ne bi xem e li hemberî dizîna wan şûnwaran yanî qet behs nake. Hûn dikarin nizanim dikarin yan na Kurd dikarin bi pêkevin li ku derê hatine firotin, li ku derê hatine dîtin, bi çiqasî hatine firotin. Mesela li cem UNESCO gilî bikin ev derfet, ev îmkan di dest Kurdan de heye? Bi rastî jî pirsek giring e heye lê heta vê astê weke kesayet e ne weke fermî ku belge dibin ev şûnewara. Ez dibînim bîra hemiya jî wexta parêzgeha Eyndara ku hatî topebarankirina balafirên Tirkî wê rojê wê carê raportek hildan di rêkxerawên navdewletî nemaze UNESCO. UNESCO raportek xwe derxist lê hundurî bû nikanî ji metirsiya ew ji tirsa yan gefên Tirkî nikanî belav kira, xwest in grûpekî bê wê bê weke çavdêriyê bike yan jî weke temaşe bike ka çendî têk çûye, wê çaxê ne rejîma Sûriyê jî û ne rejîma Tirkiyê jî derfet neda wan ku ziyareta wê herêmê bike. A dun ez karim bêjim tenê raportek ji rêveberiya Şonwarê li Dîmeşqê li Şamê a rejîma Sûriyê Tenê raportek tenê derketiye heya vê astê ku behsa ew dizîn û ew talankirin û ew têkbirina şûnewarê Efrînê dikin lê roja îro ew tenê bi rastî ne bes e lê ez karim bêjim kek Dilbixwîn ino ev dîtina we ev raportê we ev raportê kesayet ev raportê rêkxeraw wê tenê wê bibine belge paşerojê de ku rojekê li çin derê ew ku derê li alemê li dinyayê werin dîtin ku dûkevin. Vê derê pirs bi kurtî zehmet nebe bersivê bidî ji ber ku zemanê min nemaye. Başûrê Kurdistanê di vî wariyê de dikare alîkariya we bike? Bi Xwedê hêviya me jî ew e ne tenê Başûrê Kurdistanê divê ew dezgehên navdewletî bi hemî û em dizanin ino ew rêkxerawên navdewletî li vê de li Başûrê Kurdistanê jî hene roja îro roleke li ser wan erkeke li ser wan weke ser her kesekî Got ji ber ku ev şûnewarê ku têne talankirin ewa li ser lîsteya UNESCO a navdewletî a kultura cîhanî ye. Yanê ne tenê ewa ber erkê Kurda yan ew xelkê li wê de dimîne lê ew erkekî navdewletî ji ber ku ew pareke ji lîsta ku navdewletî a UNESCO derxistî 2011 piraniya wan van şûnewara van devera. Beşeke ji van kulturê êgo cîhanî êgo divê biware parastin, divê derfet her yek, her cîhetek, her kesayetek, her rêkxerawek çin derê derfet bibîne divê van şûnewara biparse êgo sedsal e û hezarsal e di bin xakê de xwe parastin lê mixabin roja îro nayên parastin. Zekeriya Husarî pisporê şûnwarên dîrokî ji stûdya me ya Hewlêrê mîvanê min bûyî zor zor spas. Spas ji bo we jî.